gelek hevdîtin û nîqaşatên çêbûn ve Komîta Koçberên Serêkaniyê û cîhetên eleqedar ji bo meselê vegera û biryarek Şamê giştî jî hebû. Gelek soz hatin dayîn û gelek peyman jî hatin erêkirin ya ji nav wan peymana dehê Azarê bû dê wextî de ya dinya 29 Çîlê bû û gelek soz yani fermî hatin dayîn û şandeya ya Şamê jî ya gulser meselê hem entegrasyon û hem vegera koçbera ew eleqedar bûn ji bo wê jî rastê derengbûn divê dosyê çêbû yani hem ji bo Efrîn jî gelek derengbûn û çêbû ji bo Serêkaniyê jî yani ez dixwazim vê bêjim hikûmeta Sûrî dosya koçbera û ya penabera nekir xalê sereke ji stratîjiya xwe re piştî guhertinê Sûrî çêbûn. Rojek got ew mafê hat ji xelkê me hat stendin bi zorê em bêjin bi quwetê ew maf gerek vegere ew maf jî mafê vegerê ye ew kerwan ji xwe birêk ket hazirî temam bûn derbasbûna kerwanê me koçberên me yê got vegerin hundirê Serêkaniyê rastî êrişa kovana hat kirin yani tişê hat kirin ez karim bêjim berdewamkirin ew intîhakat û binpêkirinên çêbûn ê 7 sala nêzî 7 sala gera bi keramet vegera li gorî bi qanûn û vegera ya got daimî ya got demdirêj gelek tiş yer pêwîst. Baza me kesê ev girin gerek bên yani yek naskin bêkînin bên îdanekirin û hesab û ceza ji wan bê xwestin bi şekilekî resmî em jî zanibin ya duyemîn kesê golwirmanî jî bên parastin adin rewşa ewlekariyê hundirê Serêkaniyê temamî bê parastin. Ji xwe piştî